Pêşiyê em xêr hatine we dikin ke hûn îro li vê derê hadir bûyne. Ev cî hatiye çêkirin ser navê belediyeyê ciyekî xweser e. Bi taybetî ser navê jin hatiye çêkirin, jinê di fermanê ser navê Dayê Erzan hatiye çêkirin. Me diviyan vî cî çêkirin bi baweka remzekî jinê di fermanê ê dike hatîne şehîdkirin. Gelek tişt li vê derê hatine çêkirin. Me kutubxane çêkiriye, ciyekî heke însan heke Nefsiya wî nexweş bû karibê bê li vê derê istirahekê ji xwe re bibe. Dar hatîne çandin, hewd hatiye çêkirin. Weke hedîqe, cihê zarowa wê ête çêkirin. Yanî gelek tişt hatîne çêkirin ke însan karibê bê istirahetê ji xwe re li vê derê bibe ke nefsiya însan mirteh bê. Beriya fermanê ez di Şingal bûm. Ferman çêbû însan. Yanî Şingal derket. Em piştî hingê em hatin niha Milxanê ne. Bi rastî wextê fermanê wextekî gelekî neyxweş bû. Yanî her însanekî êzdî ger nayê vî tiştî ji bîra bike. Em bi xwe em heft roje em li çiya de man. Yanî wextekî gelekî bi zehmet bû. Ne xwarin bû, ne av bû. Yanî zarok digiriyan digot digot dakê ka avê yanî av nebû daka wî bide wisa dilê dakê dişewitî li ser. Wisa dît xelk ber û çiya ve hat. Wextê sê heşt hemûa xwe li çiyayê Şingalê girt. Yanî ev jî weke ciyekî ji ber nêzîkî çiya me çêkiriye, ji ber ciyê ê herî em bijin ê xweştirê ciyê ê ke însan ê êzdî pê pê bihête parastin çiyayê Şingalê ye. Ji ber wê ke me viya nêzîkî çiya bête çêkirin. Ev cî jî weke hûn dibînin hatîne çêkirin. Yanî heta niha nehatiye temamkirin. Em lî dişuxulin wê ête sebixkirin ev cî weke nafûre dera hewê ye çêkirin av wê li vir re herikê yanî weke ciyekî gelekê xweş wê ête çêkirin însanê ke hat ji aîlet re hatiye çêkirin ke aîletekî ke hat ji xwe re ser van ciya rûniyê bîhna wî derkevê ev tişt ji wê yekê re hatiye çêkirin yanî hî gelek şuxul maye weke belediyê em mitehawilîn ke bi nêzîktirîn wext em temam bikin. Em me hî temam nekiriye, em haziriyê di wê gelekî dikin, em karibin zû temam bikin ji ber tiştê wisa Şingal de kêm e heke aleme karibê bê ji xwe re li vê derê istirahetekê bike, ciyekî xweş e ji her însanekî re. Ev jî nafûre ji dera hewê te çêkirin, berû vê derê wê ê avê keviye vir de wê li van cîha hemûkayê te gerandin, yanî avê li bin kursiya re herikê. Navêm Feleka, ez ji gundê Xana Suhrê me. Ez endama şaredariyê me, weke şaredariyê me ev hedîqe daye avakirin, ser navê dayê Erzan me daye vekirin. Bi rastî ew cihê kêfxweşiyê ye, dayikeke me wisa yanî ney te ji bîra kirin û ka çi cihî yanî cihê mirtahiyê bê, cihê xweşiyê bê, navê dayikên me lî bête kirin, ew jî cihekî gelekî xweş e. Li vê derê me zîraet daye avakirin. Weke şaredariyê hî şixulê me temam nebûye. Em lî şixulên û hî şixulê me berdewam bê û înşellah me yanî cihekî gelekî xweş vekin û bi rastî yanî cihê wê jî gelekî cihekî minasib e û cihekî cebelî ye û nîzîkî cayê Şingalê ye û cihê îstirahetê ye û cihê kitabxaneyê ye jî û yanî her însanekî ke bi vê mesen cewekî tebîî bê ew cihekî minasib bê li Şingalê de. Me divê bête vê derê û cihekî kêfxweşiya bi rastî me navê ruhê dayê Erzan jî bête ji bîrakirin û me divê mesen her ev ruh li nêv me de bête jiyankirin. Dayê Erzan jî ji me re dayikeke pîroz hat û bi rastî ti care jî nayête ji bîrakirin û ez bi xwe ez neh sala bûm em yanî fermanê bi Şingal de hat. Ez revîm piştî neh salen ez vegeriyame ser axa Şingalê. Weke keçeke Êzîdî meselen em van tişta karibin rabibin, weke şaredariyê em karibin tiştekî ji miletiya xwe re bikin, ji dayikê xwe re bikin, ew jî cihê kêfxweşiyê ji me re û her însanekî ka bi me mîhtaç bû em karibin harîkariya wî jî bikin û em pîve rabin weke şaredariyê em xizmeta miletê xwe û gelê xwe jî bikin, ew jî cihê kêfxweşiyê ji me re. Temam niha heval weke hûn dibînin ev niha yanî şixulê me ke em bidine xweyakirin ev e û hî şixul jê re tê û em ê hawilînin yanî Zûtirîn wext de derbas bikin û vê hedîqê vebikin û ew ma baxçê me jî yanî zîraetê me jî cekî gelekê xweş e û yanî gelekê jî me daye avakirin û bi rastî cihê kêfxweşiyê ke em karibin vî şixulî bikin û ser navê dayikeke xwe bidine vekirin û weke şaredariyê em bi vî tiştî ve rabibin. Navê min Neda ye. Ez a ji gundê Borik im. Ez jî endameka şaredariyê me. Wek hûn dibînin îro min li vê derê hadir bûyînî heka ev mesela projeyekî li pêşiya me em vekin. Ser navê Dayî Erzanê, dayikeka me ya emre mezin jî û peyveka wê jî heye nayê tecbîrkirin. Wextê fermanê yanî hatin ke xelas bikin got ez ji axa Şingal dernakevim, ke ji axa Şingal derketim ji êzdatiya xwe derketîme. Peyveka yanî nayê tecbîrkirin bi rastî jî. Peyveka ke hêzê jî demeka min Şingal ve bêne eliqandin û em tiştê wisa yanî ji xwe re mezin bikin û bidine diyarkirin de em mihtacî cihê dîtirê nebin, me jî divê cihê siyahî û li Şingal de bêne vekirin. Yanî meselen ev bûye çend em lê şixulin û hî weke hûn dibînin maye jî. Hewde jî li vê derê hatiye çêkirin ser navê dayikekê me divê bi tir bi jina ve ji ber ê îş kêşandî bi tir jin in bi rastî jî. Xaseten ê tê Şingal ya ka Şingal de zehmetî kişandîne. Bi rastî ev harîkarî meselen heka ji aliyê Minedima Hêvî û Aşîtiyê heka hevseroka wê jî Emîne Ozgê meselen misaeda me kirî. Berî demekê li gundê Borik jî hedîqek hate vekirin ser navê Axînê. Ew jî Emîne Ozgê misaeda me kir. Em spasiya wan dikin bi rastî jî. Em memnûn wan jî kin heka dema me dikin bi van tişta. Heka em van meşrûê dûsa vebikin li Şingal de. Cihê kêfxweşî ye bi rastî jî heke em yanî wisa em gelekî xwe bi hêz dibînin em bibînin ke rojekê em keçik û jin karin tiştekî ser navê xwe li axa xwe de bidine avakirin cihê kêfxweşî ye. Meselen yanî li vê derê me dar jî çandîne ededekî baş jî ke heke em meselen ji ber çi cew çi me divê tebîeta me li çiyayê Şingalê de hebe wek hûn hemû zanin çiyayê Şingalê bi hêjîrê dixwe bi darê dixwe î bi deng e ev van tişta jî bi rastî me diviyan bi tir zêde jî bikin li axa Şingal de. Çi ji ber tebîetê wê, çi ji ber cewê wê, çi ji ber ciyekî siyahî, alemek bê îstiraha xwe biba, miletiya me teebî jî bi rastî jî li vî tiştî yekî hajî me yî neke ma keçik û jina hajî xwe neba û ê teb'en ê di weka Emîne Wezgê jî bi destekiya wan heka em gihiştîne vî hedî. Meselen tiştê dike wisa bi rastî yanî xweş bû ka berî niho jî em pê rabin ke cihkî em meselen axirî jî bin bes yanî me divêt em şoxilina bikin di ber bi çav yanî keçik û jin neyêne ji bîr kirin ser navê keçik û jina we xasetan dayikeka weka Dayerzanê jî heke wê jî gelek zehmetî dîtîne û û bi tiştekî yanî weka ew bi xwe îbadek bû ke çawa kuştina wê û DAIŞ kuşt yanî wisa bi terîqeka hovane weka. Û daxwaziyên me bi rastî ji keç û xortên me êd êzîdiya êd ciwan xaseten ji axa Şingal dernekevin xwe ji çiyayê xwe dûr nekin em meşrûê duha zêde bikin lê bi xwe de em çiyayê xwe bi tir ber bi çav bikin heke em rabûn îro vî tiştî çiyayê me ney kêm e heke yanî tiştekî ke ser şer tê te kirin rastî jî şerekî mezin jî ser hatiye kirin îro çiyayê Şingalê em pê bi hêz in em pê bi pişt in xelkê me me diviya hemû vegere ew xwe her yeke ji aliyê xwe ve guhê xwe bide çiyayê em Weke niha weke şaredariya gel vî tiştî rabûne me divê gelê me jî yanî miletiya me jî vî tiştî rabe her yeke ji aliyê xwe ve hinek ji me û hinek. Gelek ji wan em çiyayê xwe bitir pêşbiçav bikin û mezin bikin û tebîeta wê zêde bikin. Yani bi rastî cih kam bên van ciyê dûsa însan nefsiya wî mirtah dibe, însanek bête dereke ji van wisa van ciya bîne pêşiya wî ya vekirî be yanî ev ciyekî gelekî kêfxweş e yanî kam bêne vê derê û istiraha xwe bibên. Xelkek bê alemek bê li vê derê istiraha xwe bibe.